Digel birêz Hazim Muhammed Serokê Lîjneya Pirêpêt û Cêgirê Rêveberê Kareba Duhokê li stûdyên me li Duhokê wê wê mijarê gotûbêj bikin. Birêz Hazim êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Di raportê de ez bawerim te jî rapor dît ku hawlatiyên Duhokê beşdarbûyên vî sîstemî yanî behsa başiya sîstemî dikin ku di hemberdan digel sîstemê beriya niha yan kareba beriya niha ku hebûye. Sûdên vî sîstemî çi ne ji bo beşdarbûyan di heman dem de çima sîstem hatiye ragirtin yan berfirehkirina sîstemî hatiye ragirtin li Duhokê? Belê, êvar baş, zor spas bo vê çavpêkeftinê vê derfetê bo kenalê Kurdistan 24 ku hinda rûnkirinan deyne ser sistemê prîpêt an ku paredana pêşwext li ser sistemê karevê. Belê, bi rastî sistemê prîpêt mifayetî zor in û ev sisteme me dest pê kiriye teqrîben berî sal û nîva wek qonaxa yekê me li hinde devera dest pê kir wek komalgeha Evrûstî û navenda bazarê Duhokê û hinde cihê dî. Wek qonaxayekê û wek me dîtî sistemekî serkeftiyane bû û wek di raporte de diyar gelek xelk pê xweşhal bûn vê çendê. Qonaxa duyê me dest pê kir berî heyv û nîva teqrîben li hindek taxê di nav Duhokê wek taxê Kiyaro, taxê Şaxkê û Masîkê û Zirka û Malta li vê vê deverê jî me dest pê kir ku em vî sistemî jî kara keyn. Çimkî mifayet wê bo hem xelkî ve zivirine ve hem bo hikmetê ve zivirine ve. Mifayet wê zor in yek ji wan mifaya bo nimûne Givaştin an ku zixt li ser tora karibê kêmit bid vî sîstemî, deyn û qer li ser xelkî keleke baywa ser xelkî namînitin û çi ferqiya wisa nabît jî bo xelkî bi nisbet bihayê karibê parê xwe çi serê heyvê bidet wek kart yan jî dîmayîka heyvê bidet û heman pare ye jî. Belê. Piştî belva taxa dest pê kirî xweşbextane em law pirê veçûn bes belê. Baş e. Birêz Hazim, boçî we berfirehbûna sîstemî yan beşdarbûn di sîstemî de ragirtiye di van rojane de? Belê. Di van roja de me hinde taxîdî dest pê kir, ji ber hinde egera wisa diyar bû lêk nêk têgeştinek hebû nabeyna hevwelatiya de û vî sîstemî hinde eger hebûyne ku xelkekî xwe nerazî kir vî çendê, yek ji wa egera Diyar bû wek pêtivî ev amîrê siyayî ku divêt ew vî amîrî bi kar bînin û mamalê gel vî sîstemê bikin, bizanin ka balansê we çend maye û kengî dê balansê we xilas bît û çawa serê derê gel bikin. Ev amîre wek pêtivî negeştine destê xelkî ji ber çendîn egera. Êk ji wa egera îhtîmala hindek karmendê di kompaniyê wek pêtivî ev amîre negihandine mala yan hindek kes li mal nebin û her wisa êk egera fermaneka wezerê derkeft ku Ew cihê dîtir her kesekê bît arezûmend e ka vî sistemî bi xwe bi kar bînt an ne. Vêrê ne rûnkirine ke wilayê xelkî. Bi diviya vêrê rûn ke hindî ke ew taxin ev ê me kirine di planê de wek plan ev xwe otomatîken hemî dibine pirî pêt. Ew ew ê amîrê xwe ne wergirîtin dîma ke kareba wî dê vemirît otomatîken ji ber sistemî. Ew nivîsar behsê wan ciha ye. Ew cihê ku ji dervey planê ku heke wa vê bibine pirî pêt û çendîn daxwazî tên bo rêveberiyê bo me tên Mesela kabrayekê avahiyekê heye, komelgehekê vê bikene prîpêt. Ew fermane bi wer çende bes xelkê kêm wisa tê geş bû ku her kesekê arozmend e. Vêca vê çendê geleka amîr newergirt. Wextê amîr newergirtin sistem keftiye karî, sistem wextê dikefte karî 110 yekê dikare bê li ber resen Excel kare bi nakuj navemirîtin. Ew 110 yekê dikare bê têra çend roja diken. Wa ji mutabea nekir ku bizanin kengî yek ev yeke dê xilas bin. Li nişkekê ve kareba we çoyî bû cihê gaz de xelkê. Baş e. We ev kêşe, ev nerehetiyabûna hewlatiyan çareser kiriye yan piştrastbûnê dene hewlatiyan ku ev kêşe kêşên teknîkî ne dihêne çareserkirin, hîç xeleleke wiha di sîstemî de niye? Belê, xweşbextane her şivê dî wextê ev piçekê qerebalixiyek çêbû li ser X ofîsê prîpêdê mawekê gelekî kurd da demjimêrek demjimêrek pêne êkonîf pêne çûn me ew xelkê hemî bi rê xistin û me karebayî xelkê hemî bi zivrand û ew nerazîbûna wî xelkê me hemî berçav wergirt û em cihê rêzê ne em daxwaza lêborînê ji xelkekî jî dikeyn heke her deqîqeke karebê ji mafê we çûbîtin. Û em vê gavkê vekolênê dikin ku ev kêşe careka dî dubare nebin, ku careka dî bi rêkûpêktir ev sisteme bi keftetkarî de. Bes bo maweyekî ev sisteme care em dê ragirîn heta va vekolênê dixwe em timam bikin û sekinê çawa bi şêwekî ciwantir û pitir cihê razamendiya wana xelkî bîtin. Belê. Baş e, li gorî ew plana. Rêveberiya Giştiya Kareba Duhokê danay yan Wezareta Karebê danay bo parêzgeha Duhokê. Kengî hemî beşdarbûyên karebê li Duhokê vî sîstemê yan dikene sîstemê prepaid? Çend dem pê çîtin? Belê. Belê. Bi rastî wekî heke çi kişit teknîkî bû me çênebane û me şol neragirtbaye, kar neragirtbaye. Min bawer bû du saleka de mayî du saleka de ihtimala sistemê xwe me hemî kiriba prepaid bi wan pişikdarê bûyîna smart bîta. Çunku vê rûnkirinekê nûke li vêrê bidem pişikdarê me 344505 pişikdarên seranserî parêzgeha Duhokê û ji wan pişikdara 322 hezar smart mîteran an ku em şiyayn xilalî va du sala da 322 hezar pişikdara bikeyne prepaid ku dibîta rêja 67 sedê ji sercemê giştiyê pişikdarê di parêzgeha Duhokê. Belê. Baş e. Vî sîstemî wiha kiriye li gorî planên hewe, dîvçûnên hewe ku rêgiriyê li pêşiya bihederdana kareba niştîmanî bigirîtin, karebeka baştir bo hewe bizivrînîtin. Belê. Belê ev me gelek vî kolê dikirin piştî sistemê smart meter bi şêwekî giştî û prepaid bi şêwekî taybetî me kara kirî. Gelek mifayê teknîkî hebûn yek ji wan mifa serpêçî gelek kêm bûye ser tora karebê, hederdana karebê zor kêm bûye. Ew deverê me kirîne prepaid mezaxtina karebê berçav îkcar kêm bûye. Û li dîv datayê me heyn bi nisbet ew kêşê tora karebê de çêbûn Berî smart mîterî û piştî smart mîterî yekcar ferqiyeka zor heye. Bo nimûne datayê sexbêriyeka dû ke ez wiha bêjim her sal di vî demî de werzê zivistanê berî sistemê smart mîter keftekarî de rojane 25 heta 30 kêşa çêdibûn çi guhurk sodbane çi kêşeka nav torekarebê çiba çi têle qetiyabane. Lê niha piştî sistemê smart mîter keftekarî ev jimara van kêşa yekcar ya kêm bû vigavkî nabeyna 5 heta 10 kêşana rojane. Belê. Baş e. Li gorî ew feedbackên bi hewe têne ve Kak Hazim di nava hewlatiyan de ew beşdarbûyên sîstemê prepaid. Yanî helsingandina we çi ye? Daxwaza xelkî baş li ser here? Xelk pê murtah in bi vî sîstemey? Belê Kak Ebas. Ya rastî her sîstemekê bi keftekarî gelek hene pê dilxweşhal in û hindek hene jî bi eksa wê çunku sîstem yê niye hêjta xelk baş tê negehiştiye meselen çawa serederiyê bi dirstî gel bikin. Bes baratiriya xelkê ew deverê bûyne prepaid hîç kêşe nebûye û gelek dilxweşhal in çunku ev e Kak Ebas gelek cara kêşêt mehkema sera vê çendê çêbûyne hindek kirêçî dixaniya vebûyne parê karebê nedayê derkeftî heq nedaye 5 milyon 6 milyon ev kêşe çûne mehkeme bes eger sistem hemî de prepaid ev corê kêşa jî peyda nabît û her kesek dê gehte mafê xwe. Baş e. Kak Hazim, eger beşdarbûyek beriya niha parê kehreba niştîmanî nedabîtin, qerdarê hikûmetê bîtin. Yanî dikarîtin beşdar bîtin di vî sîstemey de yan dixwe dibîtin pereyê xwe qerzê xwe saf biketin û piştra beşdarî sîstemî bîtin. Belê, ya rastî sistemê prepaid çi peywendî bi qera ve nîne. Qera sistemekî xwe yê cida ye hey, wek Rêveberiya Giştî me sistemekî danayî ku dîvçûna qera bê te kirin. Ew rêkarê xwe yê dirist wergirin, ema sistemê prepaid tiştekî cida ye. Her kesekî vê bîbite prepaid, dîbite prepaid tu çi peywendî nabeyna qera û prepaid ve nîne û prepaid dê kefte ser rêka xwe ya dirist û qer jî ew sistem û rênma û rêkarê xwe yê xwe yê tên çi prepaid bît yan prepaid nebîtin. Zor baş e. Birêz Hazim Mihemed, Serokê Lijneya Prepaid û Cêgirê Rêveberê Karaba Duhokê li studyoyê me li Duhokê digel me wî gelekî spasî nere bin.